Bismillahirrahmanirrahim. Rol û bandora dîn di jiyanê de. Gelî xwişk û birayên hêja, dîn, bîr û bawerî bandorekî wan î pir mezin di jiyana ferd û civakê de heye. Dîn hacet û pêdivîkî bingehî û asasî ye. Girêdahiyê bi cewhera jiyanê û bi sirr û hikmeta hebûnê ve ye. Ji ber vê yekê ya li ser rûyê erdê ti civak û qewmek tune ya ku bê ol û bê dîn bê. Bêguman ji dînan re bi taybetî yên semawî gelekî hedef û armancên bilind hene. Dînê Îslamê ku paşîvanê olên semawî ya ew şoreşek mirovahî ya. Bangewazîkî mezinî azadî ya. Şoreşa tevekê mirovan e ku xwe ji koletiya taxût û dîktatoran û ji serkopiya Firewn û Qarûnan rizgar bike. Heke rîsaleta Hezretî Mûsa ji bo azadiya Îsraîliyan ji zilm û zordestiya Firewn, Haman û Qarûnan bûye, Bêguman rîsaleta Hezretî Muhammed jî ji bo azadkirina tevekê beşeriyetê ji hemî dîktator û dagirkerên ser rûyê erdê ye. Xwedê Teala dema pêxember şandina û kitêb ji wan re verê kirina, hedef û armanca wî rakirina zilm û zordestiyê ye û bicîkirina edaletê ye Çawa ku Xuda di ayeta pîroz de jî gotiya, Bi sond, me pêxemberên xwe bi mucîze û delîlên ronak şandine û me bi wan re jî kitêb û şehîn, nîzama dadiyê, hinartiye, da ku însan di nav xwe de edalet û datiyê saz bikin. Çi zilm û zordestiya ku şexsek li şexsek dike yan jî civatek li civatekî dike yan jî xelqek li xelqekî din dike, bêguman ew tev dijî rîsalet û fermana îlahî ne. Nexasim zilma serdest û zordaran li ser bindest û qelsan jê re tu heqiyek tune ye. Loma em dibînin ku Xuda di Qurana Pîroz de ji dîktatoran xwe hêrs kiriye û rexne wiha li wan girtiye, Hemû zordarên pozbilind çûn helaketê. Xuda wiha qelb û dilê hemû zordastê qure mor dike. Bi awakî tund jî kesên zalim û sîtemkar Di gelek ayetan de rexne li wan girtiya û wiha gotiya, Misoqer Xuda civaka sîtemkar bi zorê nayênê ser riya heq. Bêguman civata zalim û sîtemkar nagihîjin felahê. Xelqên wan gundan dema zulm û sîtemkarî kirin, me ew birin helaketê. Vêca Koka wî civata sîtemkar hate birîn. Qey hûn guman dikin ku Xuda hey ji kar û kiryarên sîtemkaran tune ye? Bêguman ew hey ji wan heye. Misoqer ew wan ji boî wê roja ku çav tê de beloq dibin dereng dixê. Gelî xwişk û birayên misilman, bêguman di dînê îslamê de, di mafên însanî de însan hemû wek hev in. Ne dirûst û rewa ye ku kes li kesî zilm û tadayê bike. Mêtingerî û koledarî bike. Dema rewşek wiha rû bide, wacib e li ser civaka misilmanan ku li hember vê rewşê derkevin, ji zalimî re bêjin êdî bes e û rêya vê zilm û tadayê bigirin û ji holê rakin. Naxwe ew hemû di dinya û axiretê de dibin şirîk û hevparê wî zilmê. Zalim ji bo zilma xwe, yên din jî ji bo bêdengî û kerbûna xwe musteheqê ceza û îqabê Xuda dibin. Da werin em bi hev re lê binêrin ka Xuda û pêxemberê wî di vê mijarê de çi gotina. Gelî bawermendan! Bi ti rengî meyildariya sîtemkara nekin, vê cahegen hûn bikin dê agir bi we kevê. Wê rojê li hember ezabê Xuda ji bilî Xuda ti dost û piştevanên we jî tunin. Paşî wê alîkariya we jî neyê kirin. Xuda xwe ji bela û îmtîhaneke wisa biparêzin ku ji we ne bes digihêjê yê sîtemkar tenê. Hûn bizanin ku bi rastî jî ezabê Xuda ezabekî pir dijwar e. Yanî ceza û îqaba Xuda dema ji bo zilma zaliman hat li ser wan bi tenê nayê. Belkî li ser civakê giştî de tê. Divê hûn mecalê nedin sîtemkaran da ku ji royê wan de îqab bi ser we de jî neyê. Bêguman dema gel zilma zordestekî dîtin li hember wî ranebûn û bi destê wî negirin û jê re nebêjin êdî bes a, divê ku Xuda ezabek, ezab û xişmek ji bal xwe bi ser wan de bişînê. Ew kesê ku li ber wî neheqî û sîtemkarî li bawermendekî werê kirin û qeweta wî hebê ku alîkariya wî bikê û alîkariya wî nekê û xwe ji alîkariya wî bidê paş, Xuda roja qiyametê di huzûra gel de wî şermekar û tawanbar dikê. Ez son dixwim bi Xuda, dê hûn ê emrê bi qenciyê û nehiya ji xirabiyê bikin û hûn ê li hember kesê sîtemkar rabin û wî mecbûrî qebûlkirina heqiyê bikin, naxwe wê Xuda qelb û dilê we bi ser hev de bixê û dûvra çawa li wan sîtemkaran lanetê tînê wê li we jî bînê. Gelî Mislimanan! Ev ayet û hedîsên ku me xwendin şamilî ser hemî zalim û sîtemkaran tên. Çi Misliman bin û çi kafir bin. Çi zilma wan li ser Mislimanan bê û çi jî li ser kafiran bê ferq nake. Nîjad, dîn û zimanê mezlûmî nayê pirsîn. Lewra zilm bi hemî cureyên xwe zilm a. Her wiha dînê me bi alîkariya mezlûmî ferman dike. Mafê wî diparêzê. Ew dînê ku mafê heywanan biparêzê, zilm û eziyetdayîna wan qedexe bike, ew ê çawa alîkariya însanê mezlûm neke? Ala inne ehsenel kelam ve ebleğen nîzam, kelamullahil melikil ezîzil ellam.